Dema xweş be bînerên Rojava TV hezkerên bernameya Dorbîn xelekeke nû em li pêşberî we ne. Vê carê me berê xwe dan gundan li wê derê cotkar. Em binerin bê îsal mûsimên wan bi çi awayî ye piştî ku baraneke baş li Rojavayê Kurdistanê hat. Rowekî xweş li ser wan heye kenek bi kêfxweşî, bi hêvî ku karibin berhemek û mûsimeke baş rajênin. Lê di aliyekî din de jî ziraran jî dibe ku bibînin ji ber ku niha weke win jî dibînin ku lehiyek rabûyî jî li hin deran dibe ku zirarê bigîne ser erdên wa û ser çandiniyan wan. Ji xwe niha jî me berê xwe da wê derê da ku em hevpeyvîna bi cotkaran re çêkin, nerînên wa, mûsimê îsal bi çi awayî ye, zehmetiyên ku hatin kişandin, gerek e çi pêwîst e, çi tê xwestin ji bo karibin berhemekî baş rajêne. Bi me re bin heta dawiya bernameyê. Dem baş? Dem baş, dem baş ser çava heval. Hûn çawa ne, rewşa we çi ye? Em baş in, sax bê, ser sera û ser çava. Ka em te rast bikin? Ez Ehmedê Seîd ji gundê Sinceqê, Komîna Şehîd Yûsif, Sinceqa Se'dûn. Zor spas, tevlî bernameya me bû. Pirsa me, em me berê xwe daye gundewarê Rojavayê Kurdistanê, em binerin rewşa mûsimê îsal, sala çandiniyê îsal çawa ye? Welle spas ser vê hatina we, em gelkî kêfxweş in, elhemdulillah mûsim înşallah we jî bi xêrê yî. Bes destpêka mûsim gelek gundî, gelek felah, gelek muzarî ji me hinek bizir anîn lê mixabin bizirê wan xerab derket. Ji vî mûsimî bêpar man. Em hêvî dikin ku wilo îdara îdara me ku li wan xwedî derkeve ku tiştek tewîdatin bizirê wan alîkarîkê. Bi şiklekî am mûsim gelekî baş e lê anaka hinkî ev baran û ev zirûfê ku heye me re divê hinkî di xeteriyê de ye. Netîca zengê, netîca nexweşiya pela wilo kêm e. Felah berê xwe didin sûkê ji bo semadê jî, semad jî gelkî buha ye. Yanî ew semada ku bînin wî întacê xwe dernaxînin. Û em hêvî dikin înşallah ku kes pê zirarê nebîne û baş be. Te behsa bizir kir, bizir çawa bû yanî? Te dibêje ne baş bû, tehde kir. Yanî cuda wê qey çawa bû? Ê heval wextê gok bizir anîn, bizir mieqem bû anîn yanî kesî nizanîbû ew bizir bê bê terkîba wî, terkîza wî, cê mexzena wî baş bû wila ne baş bû. Xelkê adî çand nefsa mesahetê idî gok çandin, kemiyê xwe avêtinê lê bizir derneket. Piştî gok hev çêbûn û bi wela ew biziraya ela esas ji ji arvan re bû. Me nedî bes wilo gotin ha got elasas ji arvan re bû xistin zîraetê di. Ê zîraetê di çê nebû derneket. Texzîna wî ne mezbût bû. Ji ber wilo ne baş bû. He ji ber wilo ne baş bû. Te te behsa derman kir semad. Zehmetiyê we çi ne daliyê semad di? Ê semad heval îdare wek dibê mewdû yanî na naşopîne. Îro tona semada cemidî ku yek here bikire bi 650 bi 700 dolarî ye. Ê qeweta her kesî tune yî ku bîne. Semada dab heye yanî digê hezar, 1100 dolarî. Ê ew jî qewet tune ye. Ez ê tonekê bînim, ez ê bavêm genim wê ew intajê li genim zêde bike, merbeha wê semadê dernaxe. Ah ji ber vî hawî kes nikare, qudreta kesî nake. Baş e, ana li gundê em lê ji barana zêde, ji avê lehî rabûye. Dikar behsa vê lehiyê ji ber bike? Elhamdulillah baran tim heye û baran nesekiniye. Ev barana gog tê ez vêm belkî berî 25 sala 30 salî ev çemaya wilo me nedîtiye gog herikiye. Netîca barana pir û ah ji ber vê baran pir e. Wê çiqa tehdê bike, yê zêde bike. Yani ana ev lehiyê em çavê xwe dibînin, lehî zêde bûye ev. Barana zêde, ev lehiya ku di nav erd de, di nerîna we de wê çiqat tehdê bike? Ê bi Xwedê tehdayê di nav çi erdî herê wê rajê wê xera bike û ew erdê ku nizmayî wilo tê heve av jî lê kom bibe wê ew jî ew ew biqeak av tê bisekinî jî wê xera bike. Em temenne dikin ku ino bi xêr be ne bi zirar be. Baş e. Yana em bêjin mûsimê îsal bi giştî li gundewarê derdora vê derê li gorî barana gihatiyê wê nîtacê mûsim çawa be? Welleh gog bimîn û wilo û giş bi selametî be wilo yanî belkî xelkê me giş zanin gog sala 88 mînakek bû ji întacê. Ez dibêm ku îsal jî wek sala 88 be yanî û dûr bê mesrûf çêbû. Ev zadê gog çêbibe, ev întacê gog çêbibe bê mazot, bê avdan, bê teklîfe yanî wê wê baş be înşallah. Û alemê gişî jî milet jî îsal nisba derman pir derman kirin ji bo nexweşî, ji bo gemara di nav zada de gelek mualece kirin înşallah wê mûsimkî baş be û wefîr be baş be înşallah. Belavbûna mazotê çawa bû? Cûdeta mazotê çawa bû îsal? Mazot gelekî baş bû, def'ak anî gelekî baş bû. Lê elhemdulillah def'a duda jî wela cahe zi nav li gaziyan û hinka jî stend ew jî cûdayê gelkî baş e. Lê înşallah em ne bi hacetê mazotê ne. Ji ber barana baş mazot ne pêwîst e. Mazot ne pêwîst e. Elhemdulillah baran baş e û mûsim û milet giş baş û mebsût e. Yanî wextê ku mazot tune be întaj jî zêde dibe, xisar yanî mesrûf kêm dibe. Baş e elhemdulillah. Li siba çandiniyê îsal Li gorî nerîna we, li gorî kar û xebatê we, li gorî şopandina we çiqas e nisba çandiniyê? Ema nisba çandiniyê ez karim bi 100% de yî. Yanî bi hustek vala nema. Ji ber ku netîca par û sala berî wê întaj tune bû erd wek şûv hat şûvkirin. Xelkê milet gişî çand, erdek bor nema. Ew kesê ku zadê wan jî evê ku çandin û derneketin, Dîs ji xwe re qulupa dikirin kemûn yanî vala neştin, neştin ku ji vî mûsimî bêpar bimînin. Înşallah mûsimkî baş û bi xêr e. Baş e, te behsa kemûn kir, genim kir, yanî îsal bêhtir çi çand, çi çandine? Pirrîniya wê genim e, dereca ewil û idî jî ceh e, ceh jî pirr e. Kemûn heye, kizbira heye, evana henin. Baş e, dawiyê de daxwazê we ji kesê peywendîdar, kesê ku rêveberiya çandiniyê çi daxwazê we ne? Em hêvî dikin ku bi si'rek wilo hebkî ku milet wilo ew neşata xwe biçikî vegerîne tewîdatê xwe, si'rek baş bi bi tekalîfê ê neqlê, tekalîfê ê meselen nisba derasa ku wilo muttelî bin, yanî tişkî wilo bi demîrî. Mazot Ji derasa re muemen be heger ku em wisa bi xêr û silamet wilo bê rahiştin dereca ewil derase wilo di bin çavan li derasa guhdar bin û îtfaiyê xwe jî hazir bikin bi xêr û silamet înşallah ne bi hacetê wan e lê wilo îstidadek kamil hebe saeta wan xweş. Zor spas ji bo te, hêviya me û nûrajên mûsimekî baş û berhemekî baş. Spas ji we re, saeta we xweş, spas ji bo vê hatina we em gelkî we spas dikin. Mala we ava. Ser çavên ehle û sehle gelkî bi xêr. Dem baş, hûn çawa ne? Ehla û sehla, ser çava te û qenata te. Zor spas. Em te nas bikin xalo? Hemedê Hecî Mehmûd û Sîneqa Hecî Sadû. Ser çava. Mamoste îsal mûsim li gorî şopandina we, li gorî ev barana hat, mûsimê îsal çawa ye? Wala mûsim baş e. Hekî alemê gazin ji ji bizir kirin, bizir ne baş bû. Min dît ku hinek ewidandin, wê hinka nehat ewidandin. Baş e çîroka bizir çi ye? Ez bînim gelek behsa bizir dikin. Bizir ev ê belkî di hundirê xwe de xerab bû. Sebeb çi bû? Ser behsa wî bike. Sebeb ev ê texzîna bizirî wilo nîzamî tune bû. Ew sebeb. Aha. Yanî ew ew bizir dema ku hat û çandinî bû, netîca wê çilo bû qey? Netîca wê sê ribî wî derneket, ribek jê derket. Aha. Baş e. Wekî din em bêjin îsal baranek baş hat, va niha jî li vir lehî rabûye. Ev baran, ev lehî çiqa fêda wê heye, çiqa tehda wê heye? Xwedê tehda wê tune ye, fêda wê heye. Him mexzûnê me yî ê bin erdê ê bîra xurt dibe û zadê me jî bê av û bê mazot û bê tiştek çêdibe, fêda wê heye. Baş e, ji aliyê semadê de niha bawerim haceta we bi semadê heye. Ti zehmetiyê we henin? Xwedê simadê em hur dikirin. Tona wê bi 600 dolarî em dikirin, bi 550 dolarî em dikirin. Bi haceta me pê heye. Simad ji barî lazim e di mûsimê wilo de. Û tu nebe ê zadê me li paş keve, zer bibe. Simad hacet pê heye. Nisba çandiniyê îsal çawa bû? Wala nisba çandiniyê baş bû. Nisba wê baş bû. Ê te te erdê te heye? Te çi çandiye? Min genim çandiye. Erdê min genim. Çilo yê rewşa mûsimê te çawa ye? Rewşa wî baş. Edî yê seqî yê? Edî jî heye û seqî jî heye. Wek hev in yanî? Wek hev in wek hev in. Bes ê seqî me simad kiriye, ê edî ne simad kiriye. Baş e mazota îsal çawa bû? Mazot wela tu mazot me nedîtiye. Mazot negihayî me. Sebeb çi ye? Sebeb wê mazot kêm e. Kêm e. Ê hûn çi dikin vî alî de? Hûn mazotê çawa didebirînin? Mazota taqa li cem me heye. Em taqa dişuxulînin, ê taqa jî dinya ewr e. Ewr bi taqa naşuxule û nisba mazotê jî nadin me. Dibê em nêvî bidin we. Ê nêvî min 60 dolim erd de genim çêkiriye, bermîlkê didin min. Ê ma bermîlek têra çi heye? Baş e, in dawiyê de daxwazê we ji rêveberiya xweser, kesê ku rêveberiya çandiniyê dike çi daxwazê we ne? Xwestekê we çi ne? Êş û zehmetiyê we çi ne? Walla xwestekê me ge genim bieqimînin xweşik bidin me û li me miqate bin ji alî mazotê de û ji alî teswîqê de ev xwestekê me ye ma ji me re çi çik bikin. Ev me ev ji wan tê xwestin heta yekî ji me re bikin. Qurûda bidin me her tiştê wilo baş. Qurûd çawa yanî? Qurûd wek anha zadê me heye. Alîkariyê bi me re bikin, pera bidin me û dû rû dibûsim di rehjin perê xwe. Qurûda bidin me baş. Bizir bi çilo dan we, bi çi şiklî dan we? Bizir nexdî dan me. Çiqas bû? Wala bizir sê ton dan me. Ew jî buha bû. Erê ji sox sûka hur bû. Yanî alemê der ji cem wan derdixist li vir sûka hur difirot me ji wilo ji wan kirî. Saet xweş zor spas ji bo te. Saeta xweş te. Mala te ava. Saeta we jî xweş. Dem baş. Dem baş, ehlen wesehlen. Hûn çawa nin? Sağ be, elhamdulillah, ehlen. Te nas bikin destpêkê? Ez Abdurrahmanê Qado me. Ez ji Silhebeşê me, meşrû'ê me li vê dekê Sinceqa Se'dûn. Ser çava. Destpêkê mûsimê îsal çawa yê li gorî hûn dinerin, li gorî baranê, li gorî şopandina we? Xwedê mûsimê îsal elhamdulillah îsal gelkî baş e. Baran jî têra xwe hatiye û va tu dibînî bi çavê xwe lehî li me rabûye. Bes kîmayê gehenê semar dîn ki ji me lazim e. Mazot hebkekî ji me wefirî yanî. Bes hîna jî lazim e. Û am hum semar ji me lazim e. Baş em ê derbasî mijarê semadê bi te behsa lehiyê kir. Mala te jî li vê derê ye. Xeteriya vê lehiyê çiqas heye? Xwedê xeteriyayê pir yanî. Eva tu bi çavê xwe dibînî min e Cem tê ava riya me vayê cisir li ser diqil bi divalê re û divalê jî dire. Zarokê min wa bîr wayê xanî li wir giş yanî em tirsin yanî no Xwedê neke tiştekî di çêbibe înşallah tiştekî çênabe bes tirs heye yanî. Aha. Yanî çiqa fêda wê heye te'da wê jî heye. Ekîd ma fêdayê wela elhamdulillah gelkî heye. Baran gelkî baş e. Bes ev lehiyê gitên yanî mere cê tirsî yanî no tu biku neke. Behsa bizir bizirê îsal çawa bû? Xwedê bizirê îsal ê eqda baş bûn. Bes ema ê wekî din hinek hebûn gelek jê te'da li wan hat gelek xesirî. Ê min hema minikî her min danî şixulê 40 dolmî ana xesirî yanî. Bilmiyê belkî 25 derneket. Derket û wekî din kiş derneket. Ê te bû? Ê min bû. Tu çiqas xesirî? Ana ke dikaribe mere kar her ser jî bes rê narse. Çima sebeb çi bû? Çîroka wê çi ye? Bizir bizir ne fas bû, bizir ne baş bû. We ji war negot hûn li wa venegeriyan we nego vawloyê? Xwedê ma me çi ji wan bêjin. Piştî çû va ser ket jî zad pîsê. Em ê ji niv diherin bên çi ji wan. Yanî vala. Baş e te behsa yanî semadê kir. Semada îsal çi zehmetiyê we henin di aliyê ku hûn werbigirin? Wallah semad kêm e jî û biha ye. Çiqas ye? Ana tonayê belkî zêdî 700 dolarî çêbûyî. 750 hesebî semadê dimîne bes biha ye. Dixwazin wilo hebkî zêde be û li gor barana îsal jî yanî zad em tirsin gizer bibin em dixwazin kê wilo Em semad bikin ke entac bêtir baş be. Yani ana li gorî te çend ton ji te lazim in? Walla li gorî min ê minî edî hey dora 300 400 dolmî yani gem sê çar ton hema 5 ton jî yani têra min nakin bes wiha ye. Ê min a sal gelek ji xwe lê xist. A bidona a sal. Ê ava din qeweta min dige walla. Wiha bû. Baş e yanî em bêjin di aliyê bizir de û semad de we zehmetiyê xwe dîtin. Di aliyê mazotê de zehmetiyê we çi bûn? Xwedê defê ewil dan me me avek da mûsimê xwe me genim av da. Piştî wê nizam va hîn tiştek nedayî me. Esas defak jî bidin me û hîna me tiştek nedî. Sebeb çi ye? Sebeb dibê tune ye û ana wekî dil gaziya jî tune. Yanî em herin ji bo searê xwe em dixwazin dagirin ez me çêdibi ya em dirin jî dibê tune ye. Ê nizam çi mesele yî mazot tune. Ji bo seyara jî heta ezme çêbûye û he. Mazota zîraî haliyen tune yî bi car kirin. Zîraî tune yî nedan kesî. He. Baş e. Yanî te behsa bizir dikirin hinek bizûrê eqd hebûn û bizûrê wekî din çi ferqa wa hebû? Ê eqdê bizûrê wan baş yanî ne na bo kedê ehlî ê wekî din. Ê me ana avaya avaya ê eqdê ye va giş. Ê eqdê danimê baş bizirê wan mimtaz. Baş e. Ê tu gorî nerîna te wê mûsim kî çawa bi îsal? Wallah înşallah yê baş bi. Yanî gor îsal barana îsal wê gelkî baş bi. Înşallah îja heta taliya mûsim. Piraniyê li vê derê çi çandine? Piraniyê li vê derê kê genim e û ceh e û ev biqoliya tine ka kemûn daniyê ev nîskin ev tiştê wilo. Bêtir kîja baş e? Wallah ga gelkî baş genim e. Yani genim ser gişî re yî. Baş e. Yanî ana em behsa xwestekê we, daxwazê we çi ne? Bêhtir di ku de nin? Daxwazê me ji aliyê ziraetê de Xwedê sema ji me lazim e û dor û mazot e. Ev daxwazê me ne. Baş e. Ana ev lehî ava girabûyê ji ku tê? Ev ev av ji ku tê? Ê ji ku tê? Ji aliyê Tirkî tê cem. Tabii av berdan ji sedê Tirkî tê berdidin tê tê cem e. Ji Tirkî tê. Yanî çemê ji aliyê Tirkî tê tê. Ji çemê ji aliyê Tirkî tê. Berî çend salkî jî hat yanî berî 10 sala jî hat ew ji nefsa vê emeliyê ê va îsal elhamdulillah car dî hat. İnşallah wê zerar tune be û mûsim gelkî baş. İnşallah. Zor spas ji bo te saet xweş. Ser serê me ser çavê me ehla wesehla. Ya hela. Dem baş. Sabe, ser çavê min ser serê min. Hûn çawa nin? Elhamdulillah sabe xwe dijwar razî be. Baş. Kam te nas bikin? Navê min Fethullah Qasim e. Ez Sinceqa Hec Se'dûn im. Ji vê hara biyalî a berî Sinceqê. Ser çava xalo. Gelek spas tevlî bernameya me bû. Ka em ji dest pê bikin mûsimê îsal li gorî barana gihat. Li gorî giweşopan, li gorî hûn dibînin mûsimê îsal çawa ye? Wallah li gorî wê mûsim gelekî baş e. Bes yanî ev barana zêde îhtîmal heye te'dên zada bike. Yanî meseleyê zeng bavêjê. Yanî me jî hesabê xwe gelkî nekir me simat hindik avêtî. Netîca simada hindik jî em tirsin yanî dîs te'denê bê. Ê simadê jî tu bîne zêde bavêjê meselen giran e mesrûfa wê gelek e. Te nas kir yanî tê here defakê dîs bavêjê li ser muzarî jî giran dibe. Te nas kir muzarî jî wek dibêjî yanî îsal ev çend sal jî mûsim nayê îsal yanî mûsim baş e yanî xweşiya alemê pê heye dibe îşallah wê baş be. Yexî maşallah baran jî ez qurbana Xwedê bim baranê venekir. Baran jî yanî netîceyê wê gelek eradê nexweşiya jî tînê vana. Te nas kir bi îtîbar ritûbet ritûbet îhtîmal heye zengê çêkir wilo bike. Nexweşî wek çi? Nexweşiya zengê çêdike, fitriyat çêdike, tiştê wilo çêdike. Îca em jî dixwazin meselen wek dibêjin ji îdara me em dixwazin musaeda me bike ji bo xatirê simadê, ji bo xatirê meselen dermana, demê bidin muzariîna. Van tiştê wilo hepkê heya muzare îsal jî derbas kî vî tiştê hanê. Behsa bizir dikin, bizirê îsal çawa bû? Bi Xwedê bizirê îsal gelek jê baş bû, gelek jê geleka jî jê gazin dikir, hineka jê çand sê ribê bizirê wê derneket. Îca dîsa qulab din û dîsa bizirin dianî, nizanim bizir hinek ji wek dibêjî yanî wek ji derve anîbûn, em çilo kiribûn, nizanim teqîma wî ne baş bû, çilo bû em jî yanî jê fêm nakin. Erê bi Xwedê. Yanî derneket sebeb çi bû di nerîna we de? Sebeb bizir xerab bû. Bizirê wê ne baş bû. Bizirê wê ka gelekî di sewdaata mabû cem wan meselen du sala sê sala mabû netîca meselen teqîma wê ne baş bû ev yanî. Çiqa te'de li va cotkara hat? Bi Xwedê te'de pir li wan hat. Yanî wek dibêje yanî ser vê mentîqa vê dekê meselen kemiyê wê hindik in 100 dolim û 200 dolim bes wek ji dervî wê meselen kemiyê wê pir in geleka jê yanî xisar gelek danî ji bo meselê bizir. Baş e. Te behsa semadê kir. Yanî aliyê semadê de rewşa we çawa ye? Bi Xwedê ma rewşa me çilo ye zehmet e bi Xwedê. Simat biha ye yanî berê berê simat erzan bû. Ana simat hinek jê hene bi Xwedê nikarin simatê bikirin. Çima sebeb? Ê biha ye yanî ne sê îdare mesela nayîne xweşik simadê mesela se'ra wê biha ye gelekî ji derve tîne ticaretê mesela ticar jî tehekûmê tê dikin. Te nas kir netîceyê ev yanî. Yanî ana gava rê vekirî ba û simat ji me re hatima îhtîmal hebû belkî se'reke erzan yanî debaya. Nefs الوقت jî gava îdare mesela demê bide muzari û bide wan mesela wek qerdekî bide wan wek tiştekî bide wan tişkî wê baş bî. Baş semat çi qasî ye? Semat ewla wê 630 dolarî bû ana belkî çûye 750 jî. Bihatir bûye. Bihatir bûye. Netice destê ticara de yanî. Mesela ew tehekimê tê nakin. Dixin destê ticara ticar jî ser kêfa xwe wê bide. Baş e. Mazota îsal çawa bû belavbûna wê Cûdeta wê. Bi Xwedê cûdeta wê gelekî baş bû bes def'ak dane me def'ê dî hîna kê newezandin. Sebeb çi ye? Ê sebeb em meşakilê bê dinyayê meşakil çêbûn et miştana çêbûn îdarê jî mes dibêjî hekî sekinî netîca baran jî pir bû wan jî piştî wilo temehilî xiste yanî. Baş e ana val gundê we lehî rabûye baran zêde ye ev yanî em bêjin lehiya zêde wê çiqa te'dê bike li gund li erda? Xwedê ku nav erda biqelibe wê te'dê bike. Bes ku nav erda neqelibe çem bimeşî yanî mişkila wê tune te'dê nake. Bil'ekis wê fêdê li meselen ebyarê ê cewfî bike de naskir wê ava wan bilind bibe wê gelekî baş be. Ê ana va hûn li vê de kom bûne yanî hûn ê hel çawa yî çareserî çawa yî? Hûn ê çi bikin heger ev lehî zêdetir bû? Heger zêdetir bû ma em ê çilo bikin yanî tê yanî hel jêr tune yî. Hel jêr tune yî tê çi bike yanî. Ma ne divê belediya me jî heye tiştê me jî hene gerek ew jî meselen vî tiştî rabin. Bên hazir bibin mesela helekê jêr deynin. Hege nas bike zêde jî bibe gerek ev sere rê jêr be mesela tirêke jêr be ki av bimeşe nesekinê. Ev menatiqê wilo menatiqin hene mesela pêşiyayê girtîne paqij bikin vekin ev yanî zêderî wê hel jêr tune. Av û hatiye me çi kiriye. Belê. Nisba çandiniyê îsal çi qas bû? Wallah nisba çandiniyê gelekî pir e û gelekî jî baş e. Bêhtir çi bû? Wallah yanî ev mentiqa me piraniyê wê genim e. Bes derdikeve ji dervî wê piraniyê wê beqoliyat in yanî wek şinê kemûnê, kizbarayî, gijnîş ev çi tiştê wilo. Ekterê wê bi îtîbar menatiqê de dê hesab dikin baran gelek cem pir nayê zêde ev beqoliyat bêtir xwe xelas dike yanî ji baranê. Şixulê kemûnê mesela a du baran lê tê xwe xelas dike. Ama genim li aliyê wî yanî mesela du barana xwe xelas nake. Baş e yanî di aliyekî din de heger em behsa Rewşa mûsim em bêjin di dawiya ji xwe niha em ketine biharî de fetrak de mûsim e yanî di aliyê derasê de di aliyê çinînê de çi gerek e daxwazê we çi ne zehmetiyê we di çi de ne? Wala ewaya daxwazê me em dixwazin wê çaxê îdara me nî mehrûqat a mazotê bidin van derasê hanî û ev derasana yanî bi nirxekî kêm ji alimê re mûsimê wan bidin hevdû biçinin. Daxwaziya me ev yanî. Ji ber ku mazotê nedin xwediyê derasa jî mesela tehekimê milet dikin. Wê mazotê her her bikire, wê zêdebûnê jî wê ew jî ji te re biçine. Ê wextê gavek ew jî deemê bidin wan, mazotê bidin wan, tiştê wan bilo bidin wan û si'rek jî jêr bê hedidandin tê vê si'rê jî biçinê wê gelekî baş be. Yanî loma min xwediyê derasa nabe wextê mazotê her dikire û her tişt bihayî jî te nas kir ew jî mecbûr e wê si'rê biha bike. Bes gerek ca îdare bi vî tiştê rabe yanî umûrê wan bimeşîne ji bo xatirê Tade gelek muzarea û feleha neyê. Baş e hege mûsimek îsal baş were wê çiqa fêde li civakê bike, li li bazaran bike, li aboriya mintîqê bike? Wela wê fêde gelekî bike. Wê fêde heya li wî malê ew ê radijî wî çewalî radijî ji vir girîng derehan wê fêde gelekî lê bike. Fêde li her tiştî dike. Fêde li dikana dike, fêde li muzarea dike, fêde li her tiştî dike. Gelekî wê baş be înşallah. Li gorî we îsal mûsimekî baş e. Înşallah mûsim gelekî wê baş be. Înşallah. Zor spas saet xweş mala te ava. Çavê min sabe sabe hevalê delal sabe ser serê. Spas. Sabe. Dem baş. Dem baş serçava ehlen wesehlen. Hûn çawa ne rewşa we çi ye? Baş in sax bûn baş bin em baş in. Spas em te nas bikin. Şervan Sincaxa Sedûn. Serçava birêz Şervan em îsal barana îsal li gorî we şopan li gorî we dît mûsimê îsal çawa bû? Wallah mûsimê îsal li gorî baranê baş bû yanî destpêkê miteexir hat bes piştî hat maşallah ji Xwedê re yanî ser hev nesekinî baran gelkî pir e. Mûsim li gorî ana heta ana gelkî baş. Baş e bizirê bizirê îsal çawa bû? Wallah bizir serê 75% ji mizarea re baş bû meeqem bû derket serê 25% ji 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 bizir derneket bi serrastî. Gelek mizari'et derer jê girtin, ew biziraya derneket ma erdê wan ma şûf heta ana. Çi sebeb bû bizir? Ê sebeb helbetê ew bizir ya efinî bû ya nem eqem bû ya jî ritûbet kişandibû. Helbetê bizir sebebek vî bizirî heye. Ê çiqa te'dil va cotkara hat evê ku bizirê wan vî ya wayî bû? Erdê wan şûf ma, mûsimê wan î sal deribî yanî î sal alem giş xwedî mûsim in, xwedî sebeb in, ew bê sebeb man, bê bê bizir man, bê bê mûsim man, bê tiştek man. Baş. Mazota îsal çawa bû a zîraî? Welleh mazot heta ana nehatî belavkirin. Def'ak tenê a zîraî hatî belavkirin jê pê ve mazot ser cotkara, ser malbata, ser seyara, ser her tiştî hatî qutkirin kes nizane çi sebeb e. Baş e. Ana niha wextê semadê, wextê dermanê çawa yî rewşa semadê çawa yî? Semad gelkî buha yî. Ez bi xwe me'er semad nekiriye. Tona semada baş bi 800 dolarî ye. Semada a sivik bi 550, 650, 600 dolarî ye. Û ew bi ew semadaya dixin nav destê xwe destê te nacemidîn. Wê ji wî erdê wê çi nef'etê ji wî erdê re bike yanî. Tu nef'etê nake. Li gorî erdê te çend ton semad ji te lazim e? Li gorî erdê min 5 ton semad ji min lazim. 5 ton semad 4000 dolar dike. Gelek dikelif. Gelek dikelif he. Baş ana li vê derê li gundê we bixwe gelek baran ji aliyê çem de lehî rabûye. Di vî alî de wê çiqas te'dêl erda bike? Wele malbat malê nêzîkî çema, nêzîkî hewqa ew malbatana gelek te'dêl wan hatin û erdê êk nêzîkî hewqa jî yanî tev bizir, tev her tiştî li ber xwe bir û meşiya. Ila erdê êk gog hilî danîbûn pişkî dewsa xwe nebta xwe dirêj kirî yanî nebta xwe girtî bi erdê ve. A ku bi erdê negirtî hinek hene cotkarin hene pîvaz li ber çema danîne. Xetê wan giş çûne, êk pîvazê wan li ber avê çûne yanî maşallah barana îsal belkî 10 15 sal wilo nehatî yanî. Baş e yanî ana bêjin mûsimê îsal li gorî çandiniya ku hatiye kirin nisba wê çiqas e? Ê wela bi taybet ev ya bêtir karê zîraayê wê zîraa karî bi nisbetê bihedidîne bi debit bes ez wê belkî erd gundê we li gorî gundê me erd şûv nemayê ila ew wê kesê ê gok bizirê wan xera bûyê derneketî yana erd beyar nemayê her kesî daniyê û maşallah mûsimê her kesî baş ye yani em karin bê îsal wê mûsimekî baş İnşallah wilo berdewam bike û gi mazot jî heval alîkariyê bikin ku kilo rok derkeve erd bi acetî hacetî avê ji ber buharê buharî de Baran disekine ertî. Zor spas mala Ser çava ehlen wesehlen. Saeta we jî xweş. Spasiya we dikim. Dem baş. Dem baş e. Hûn çawa in rewşa we çi ye? Sağ spas em baş in. Bera hûn baş bin em baş. Spas. Em te nas bikin. Navê min Mehmûd e ez ji bajarê Sinceqê me. Ser çava. Birêz Mehmûd em behsa îsal sala zîraetê mûsim baran çawa bû? Mûsimê îsal çawa ye? Niha destpêkê ji bo zîraetê wan baran wan gelkî baş bû. Yani baran baş hat. Bes cadî jî niha baran bisekine mazot nemîne wê erd tî bibe wê erd bê mazot mîne bê tiştek mîne. Mazot jî bela dike mazot litre bi 8000 ayî. Mazot gelkî buhayî. Ji bo mazota tetfî ez jî yanî îsal mazot dan me yanî 500 litre dan me ji bo malbatekê 500 litre têrê nake. Yanî heta a tetfî a jî gidan me ana bê mazot in. Zarokê me giş nexweş dikevin em derin cim dextorkî em 500 600 wereqe ji bo zarokekî datînin mazot tune. Yanî em derin mazota hur dikenin mazot bi heşt bi 8000 bi 9000 hinek hene didin deha Yani car dî çêna. We muracae kiriye ji bo mesela mazotê we we serdana we kiriye we we ziyaret kiriye? Em ji komînê xwe dibêjin. Çi dibêjin ji we re? Dibêje heval wilo dinê. Dibêje mesela ji hevala wilo derdikevin. Mazot kêm bûye. Yani em di rewşekê de gerek ana mazota me pir ba ne kêm bû. Yani berê mesela alanê Sûrî çiqin di 80 sedî destê me de bû ana 15 yî. Gerek mazota me pirtir ba yani. Mazota me derbêr nemayî gelkî kêm bûye. Baş e. Li vê derê erdê te heye? Na erdê min tune. Aha. Erdê li vê derê mûsimê wan çawa ne? Niha erdê wê de mûsimê wan baş yani ê erdê wî tune bijî mûsim neyê yani cadî me gişa em wek em bê mûsim. Erê. Lê mûsim bê tesîrê Mûsim bê ji mer jî baş û ji xwedî erda jî baş. Baş e xwestekê we çi ne daxwazê we çi ne? Xwestekê me mazot arzan bibe, mazot bê belakirin millet zivistan hîn pêş. Yani zivistan vay heya ana hîna buhar nahat. Gî zivistan baran heya ana tê. Yani daxwazê me ji rêveberiya mehruqata wan ki mazotê bela bikin bidin millet mazotek arzan be. Ne mazot litre bi 8000 bi xwedê bi 8000 em nikam. Saet xweş mala te ava. Spas. Bîner û hezkerên Rojava TV şopdarên bernameya Dûrbîn. Weke we jî temaşe kir li xeleka me îro ku me li nerînên cotkaran guhdar kirin. Weke we dît îsal mûsimekî baş e lê daxwazê wa jî hene ji aliyê derman de, ji aliyê mazotê de da ku karibin mûsimekî baş û berhemekî baş di rojên pêş de ku karibin rajênê ev hacetê wan e, pêwîstiyê wan e. Ji aliyê pêwendîdar ev tê xwestin, meseleyê mazotê derman e, semad e, bizira baş e. Ji ber ku dibêjin bizirek ne baş li wa hatiye belavkirin, hin cotkar jî erdê wan, berhemê wan derneketiye. Ew jî daxwazê wa gerek e ji aliyekî di de were tewîdkirin. Ji xwe me berê xwe da gundewarên li Rojavayê Kurdistanê me dît bi çi awayî ye lê di encamê de a herî xweş ku kêfxweşiyek li ser wê cotkara hebû ku îsal mûsimekî baş bû, baraneke baş bû lê hin di aliyan de lehî jî hebû wê zirarê bigihîne hin erd û erdên cotkaran. Ku karibin wê tedil berhemê wa bêj xwe. Di vî alî de em jî digihêjin dawiya xeleka xwe ya bernameya Dûrbîn. Hêviya me ew e ku saleke kêfxweşî, mûsimeke baş ku di Rojavayê Kurdistanê de êdî bandoreke erênî li her kesî dike. Zor spas we me temaşe kir. Heta xelekeke din di heftiya were de. Bimînit xêr û xweşiyê de.